Meclîsa Ciwanên Sûriya Demokratîk MSD û Tevgera Ciwanên Ermenî ya Demokratîk di bin dirûşmeya jenosîdên di navbera dema niha û berê de komxebatek li Hesekê li dar xistin. Komxebat bi beşdariya endam û rêveberên Meclîsa Ciwanan ya Meclîsa Sûriya Demokratîk, Tevgera Ciwanên Ermenî ya Demokratîk û Jinên Ciwan li hola MSD ya li bajarê Hesekê hate lidarxistin. Di wê komxebatê de babetên girîng hatin nîqaşkirin, ji wan jî babeta qirkirinên ku Ermenî rastî wê hatine û çawaniya xweparastinê bû. Beşdaran jî tekez kirin ku ciwan bi xwe rêxistinkirin û projeya neteweya demokratîk dikarin hemû rejîmên otorîter ên ku li dijî gel sûcên qirkirinê pêk tînin ji nav bibin. Her wiha bi rêya perwerde û zanînê jî dikarin gelan ji komkujî û qirkirinan jî rizgar bikin. Komxebatekî bi vê şêwazî di vê demê de gelkî girîng e ku em dibînin Sûriye bi çi şêwazî re derbas dibe, di pêvajoyê ku di hundir Sûriyê de tê meşandin pêwîst e çawa em parastina çanda xwe bikin, nasnama xwe bikin. Ji ber me dît ku di seranserî dîrokê de Pêkhate hemî di komkujiya re derbas dibîn, çi gelê Kurd bin, çi gelê Ereb bin, çi gelê Suryan bin, çi gelê Ermen bin. Ev dewletên hegemon vê yekê dixwazin, kîjan gela demê ku serî radike, banga azadiya xwe dike, li beremberî wan komkujiya pêk tînin û me ev yek jî dît ku di komkujiya Helepçe de ku ku bi hezara gelê Kurd hatin kuştin, heman demê komkujiya gelê Ermen jî ev yek pêk hat ku bi hezaran Ermen Hatin kuştin, hatin koçberkirin bi darê zorê ser axa xwe. Îro ji bo ku em carekî din yekîtiya xwe bidin avakirin wek ciwan, wek jinên ciwan, bi taybet di hundir Sûriyê de ku me dît ku çawa gelê Elewî li beremberî komkujiya rû bi rû man, heman heman demê dixwazin carekî din Sûriye vegerînin dewletekî bi yek rengî, bi yek çandî, bi yek nasnamê. Ê em jî wek ciwan em vê yekê qebûl nakin kî ji ber îro Bakur Rojhilatê Sûriyê Nimûneyê ku hemû pêkhate bi rengê xwe, bi çanda xwe û bi zimanê xwe jiyan dikin. Ji ber vê yekê jî îro komxebatekî vê şêwazî em li dar dixînin ji bo ku em rastî bizanibin bi çi şêwazî, bi çi rêbazî em parastina çanda xwe bikin, em çawa parastina zimanê xwe bikin. Ji bo ku em ber bi Sûriyekî rastî ne navendî, pir rengî em tê de hemî kes tê de jiyan bikin. Bi taybet jî gelê ku îro di hundir Sûriyê de jiyan dikin em li beremberî wan komkujiyên ku tê re derbas bin çawa xwe bikaribin xwe biparêzin. Li ser vê yasê jî em jî dixwazin êdî Sûriye ku nû tê avakirin, sîstema nû, destûra nû ku tê de avakirin mafê hemû gelan tê de hebe ji bo ku bikaribin bi çanda xwe û zimana xwe jiyan bikin.